Di şerê Amerîka û Îsraîl û Îranê de dê Îran perçe bibe yan na her kes li ser viya şîrovekî dike em jî dixwazin şîrovekî bikin. Li ser teqdîra ku em bê Îran were perçekirinê li hember êrişê Îsraîl û Amerîka xwe negire, silehê wî nemîne teslîm bibe hat perçekirinê. Gelo çi dikev destê Kurd de? Kurd çi ji viya îstîfade dike? Niha Kurd li ser viya em bê haziriya dikin her kes tişta divê diqise dikin. Lê ka hela mêze kir rastiya viya çi? Li gorî baweriya min eger em li rabirdû mêze nekin, li maziyê xwe mêze nekin em ê pêşeroja xwe jî nexwînin. Ev şerê hanêna şerê mezin ê proja mezin a Rojhilata Navîn in, Büyük Orta Doğu Projesi. Gav bi gav pêk tê. Dema Hemasê êrişê Îsraîl kir heftê Oktoberê sala 2023 Dewletê dunyayê hemir bêdeng ma ê temamê alî Îsraîl kirin, Tirkiye jî di vir de bêdeng ma. Di di rû de her wekî alî Filistîniya bi slogan û gotin alî Filistîniya bû, lê di bin de destê Îsraîl rehet kir, tiştekî negot, Îsraîl ji vê rehetiya Tirkiyê gelekî cesaret kir û bi 70,000 însan hat kuştin, dewletên Mislimanê Ereb jî ji xwe em bê fîîlen alî Îsraîl dikir. Yanî gotinê ji bo Filistînê diavêtin, gotinê pûç û vala selewat û dua dişandin Filistînê, lê di bin de em bibî gemî û ticaret û teyarê tijekirî diçû Îsraîlê. Pekî Tirkiye nikaribû tiştî bikira, dikaribû bikira. Çima nekir? Ji bo mesleheta xwe, ji bo xatirê mesela Kurd li Sûriyeyê, Kurd nebe xwedî tiştekî. Ji bo ku Kurd nebe xwedî tiştekî, ev mesela şerê Îsraîl û Hemasê an jî ê Xezeyê dûr sekinî. Gava rejma Esad ket bi pîlan û projeyê Îngilîz û Amerîka her wekî Tirkiyê da xistinê, Tirkiye jî diviya halan avêtin, muhafizekarê nî misliman û nî muşrik halan davêtin digot me Sûriya rizgar kirî. Ev plana Îngilîz bû ji bo xatirê destê ku dirêjê Hîzbullah û Hemasê dibe ê Îranê sîlehê diçe wî bişkêne bi destê Tirkiyê ve da kirinê. Pekî tiştê ku ji Tirkiyê dihat ji bo Filistîniya dikarû bikira, dikarû bikira lê nedikir. Lê çima nekir? Ji bo ku sivê dus ve li Sûriyeyê mesela Kurd bi ser nekeve nekir. Gava Hafiz Esad çû û rabû ser xwe sîstema ku tê avakirinê li Sûriyê a Ehmed Şarah bi desteka Tirkiyê li Parîsê peymanekê hat çêkirinê, piçeke qismekî erdê başûrê Sûriyeyê ji da Îsraîl da ku Îsraîl li vir da bêdeng be hedefê xwe bi cî anî û di mesela Kurd de kes dengê xwe neke. Ji wî awayî êrişê Rojava hat kirinê. Em bi vê gijî destan nadigirtin Hesekê û Qamişlo û Kobanê ma. Yanî Tirkiye dixwaz giştî rabike belkî li wir sekine. Hîna jî pêşeroja Kurdistanê çi yê çawa dibe hîna ne diyar e. Ev şerê hanîna dawiya vî şerê hanîna wê diyar bike. Heman siyaset Tirkiye li hember Rojhilat jî dimeşîne, li hember Îranê dimeşîne. Di mesela Îranê de divê bira şer dernekeve, bira em bê agirbest were îlankirinê, her dijê xwe bi diyalogê bibe em dijê şer in. Lê di eslê xwe de bi li alî Amerîka û Îsraîl e. Ji ber ku yanî sîstem olarak dibêje ji gava Îran têk here, ser û bin bibe, bira siyaseta ku me li Xezayê meşand, li Rojava bi ser ket, heman siyasetê em li Îranê jî bimeşîne, bira Kurd nebe xwedî tiştekî, gava bivijî tiştekî herî piçûk jî dest keve, yanî heta bikaribe nahêle, a herî piçûk belkî pê bawer bibe, li ser wê bêdeng maye. Yanî berê çend roja çend partiyê Rojhilatê Kurdistanê hevpeymanekî çêkirin, Ku Xwedê giravî Îran durixe em li welatê xwe Kurdistanê çawa dikin? Em welatê xwe îdare dikin. Yek jî di nava wan rêxistin de PJAK hebû. PJAK kî ye? PJAK partîkî siyasî ye girêdayî PKK yê. PYD, PJAK, em bi PKK yek in. Wan çêkiriye. Û li gora dewleta Tirk PJAK rêxistineke terorîst e. Tirkiye çima ket Efrînê serê kaniyê lê xist di Sûriyê dixist digot pkk li vê derê PYD girêdayî pkk terorîst e loma em dikevê û dinya jî dengê xwe nedikir. Heman siyaset li Rojhilatê Kurdistanê jî tê birêvebirinê. Divê jî eger Îran perçe bû. Kurda cê xwe girt ji me re bahane lazim e. Manê min vekirî, bahane me vekirî, heceta û delîla min vekirî PJAK terorîst e. Em şerê PJAKê dikin û vira ne bi PJAK li vira hebe. Ji bo xatirê wî destê xwe dengê xwe nake, em ê bêdeng maye û deqa ku Îran perçe bibe, mesela PJAKê mîna PYDê tê meydanê û êrişê wê dê tê dikare were kirinê. Ji ber viya eyer Kurdên Rojhilatê Kurdistanê siyaseta dinyayê bixwenda, Rojava bixwendana di wê hevpeymanê de gere PJAK tune ba. Çimkî PJAK rêxistineke girêdayî pkk. Pkk Abdullah Ocalan Îmralî dibêje, dibêje ji Kurdan re dewlet lazim nine, ji me re demokratîk cumhuriyet lazim e. An jî demokratîk entegrasyon lazim e. Ev gava Em bi împeralê viya dibêje, hem ji Tirkiye re dibêje, hem ji Sûriye re dibê, hem ji Îranê re dibê, temamê rêxistinê girdeyê xwe re dibêje. Vêja ew kesê ku li ber ketina Îranê şa dibe, Kurd bi ser dikeve, gelo ev pîlanê hanêna ê Tirkiyê ê Îmraliyê li çawa li ser Rojava hat pêganinê, li ser wî jî wer pêganinê, hûn ê çi bikin? Kurd wê çi bike? Ew ê divê Kurd qerarê bide, texmîna min de qerarekî xirab û em bê neraz bû ku peja kirin peymanê xwe, lewra peja girêdayê rexistina pkk û delîl û hiceta ji Tirkiyê re vedike êrişî wir bike.